Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM Mubadarak bi navê Serketin projeyên Kurdan li cîhanê hatiye damezrandin. Gelo bê çi karan radibe xizmetan bo kê pêşkêş dike? Ev agahî û bêhtir em ê nas bikin ji çalakvana mirovî Doktora Meqbûla Birîmo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dema te xweş be Doktora. Dem baş. Belê. Doktora destpêkê de em ji xelkê re bidin naskirin ev mubadera han, destpêşxiriya han, serketin û projeyên Kurdan li cîhanê çi mubadereyê ji kengî hatiye damezrandin, bi çi karan radibe û armanca wê çi ye? Kerem bike. تمام مبادرة إنجازات ومشاريع الكرد في العالم berî bi 6 sal ve hat destpêkirin. Û ji endezyara Cîhad Ehmed ve hat sazkirin. Belê. Endezyar Cîhad Ehmed bawerî min ji Efrînê yî. Erê. Erê ji Efrînê. Berdewam bik mamost doktora. Tamam. Ermanca ya ermanca me ya serek mirovatî ye, însan e, kesî mihtac gel ku derê bê, taban kirmanc bê, kurd bê. Em vê re hari dikin û piştre tevgera Yekîtiya Kurdan jî em ew dikin yanî. Aha. Niha wek karê alîkarî û xizmetan ev şeş sal ev mubadere hatiye damezrandin. Wek karê alîkariyê ji destpêka damezrandina wê dest pê bûye hûn didin kesên ku em bibêjin hûn bibînin hewcedar in. Ji kengî em bêjin bi awayekî pratîkî dest pê bûye? Ji destpêka mubadere încazet û meşeriya li Kurd ev tişt heye. Yani bil esas erê. Baş e. Niha em nas bikin cûreyên xizmetan yên ku hûn pêşkêş dikin. Cihên wan yanî. Na na şêweya alîkariya hûn didin. Erê erê. Şêweya me em emelata ji însanî mihtac re dikin, ji nexweşa re dikin. Erê, tilabên mihtac hene em tescîl dikin li meahê de. Aha. Berî vê jî daxê zilzelî li Cindrêsê ketî jî me vê re harê kirin. Baş e. Û cil û bergê cil û bergê zarokên bi mihtac û feqîre re jî me kirîn me derkirin yanê pir tiştên me hene em gelek dikin. Baş e niha cureyên wan têvilên rengreng in em bibêjin yanî ji aliyên xizmetên pijişkî wek çêkirina em bêjin emeliyatan alîkariya tilaban bi şêweyekî madî biriya pereyan her wiha jî alîkariya kesên hewcedar. Niha hûn çawa wan mirovan armanc dikin, hûn çawa digihên wan û hûn li ku li ser erdê kar dikin, kîjan deveran? Erê, neka mirov însan ser berîdî sefhê Facebook me re deng dikin. Aha. Erê, û piştre temam. Û piştre tîma meydanî derê cem wê malbatna sedikê wedayê gendiyê çûwe, rewşê wan çûwe, hel rast mihtac in lê na a çi gerek gendiyo ye. Piştre tîma meydanî tê nîqaş dike vê tiştî ser tê ku cedha û malbata mihtac e çi gerek gendiye. Dîra em karî xwe radibin. Meselen nexweş hene emeliyatê dixwazin em ji re emeliyat dikin. Meselen tilabin hene. Nikon tescîl kin li meahîdo der em mesela gendim xwendin didin. Wî tunî yanî. Niha ew kesên ku têkiliyê wer dikin hûn ji hemû bajaran em bêjin dijirînin yan em bêjin li deverekê li herêmekê hûn digirin dest? Erê, nika em ê xwe li Heleb dişixilin, li Efrînê çend rewş hene me li Şamê şixilîn, berê me li Şehbe em me dişixilî. Belê. Baş e. Em behsa ev tîma we bikin doktora. Danî ziman ku tîmek we yê meydanî jî heye. Niha nêzî çend in jimara tîmên we, endamên we û cûreyên kesên ku tê de çi kes in yanî? Tamam. Ceme tîma meydanî heye, tîma bijîşkan heye ê tenduristî, tîma xwendinê heye ê mamosteyan yanê. Tîma meydanî teqrîben daw pênc keç û xortên li zanîngeha dixwînin. Belê. Erê. Û tîma tîma tenduristî ew bijîşkên dîsa teqrîben daw pênc û darno bijîşk bi me re dişixilin. Erê. Baş e. Niha. Doktora niha ev ev karên dana alîkariyan karekî helbet sponsor jê re tê xwestin. Cêderek hebe hûn karin bi riya vê jêderê em bibêjin berdewam bikin di karên xwe. Ti kes alîkariya we dike em bêjin wekî sponsor? Bi Xwedê seraheten hev çiçkê mişkilake cem e lenî kes tune me dem kê temwîl kê fekarê me ge em bi xwe dikin ne te nas kir. Belê. Fe heva heva çiçkê yani mişkilake li cem e. Pirsgirêk e. Niha wekî endamên tîmê Endamên vê grûpê hûn em bêjin bi awayekî xwebexiş kar dikin û hewl didin berdewam bikin niha. Baş e ta niha we hûn bi çi karî rabûn eger em bêjin îhsaîyak li ba we hebe, serjimariyek li ba we hebe di derbarê em bêjin ew şêweyên kar yên ku we anî ziman, şêweyên xizmetan. Em bibêjin yê tibbî yên da alîkariya xwendekaran eger çend bin emeliyatê hatine çêkirin eger çend bin eger di nav destên we de we hebin niha hûn ji me re bêjin. Bi rastî em edet bi xwedê me îhsaiyet e bi debit nizanim yanê bes gelek emeliyat me çêkirin gelek. Baş e niha projeyên we di dema bê çi hene doktora? Projeyên me haliyen em ser ferîqê muzîkê dişoxilin. Aha. Erê, manê em manê em cîhanê bi çanda û dîroka Kurdan naskirin bidin. Em bêtir nas bikin di derbarê ev ferîqê muzîkê eger tu bibêje wê çawa bi ev ferîqê ku hûn ê çêkin di çarçoveya vê mubadera we? Me çi ji kişta nas nekir? Belê, niha ev ev tîma muzîkê ya ku te anî ziman niha ku wê bê çêkirin, ev tîm wê karê wê çawa be eger di çarçoveya ev xebata we hûn ê tîmekî çawa çêkin, ji çi kesên muzîk, çi xizmetên di di warê muzîkê de hûn ê bidin yanî? Ev tîma muzîkê yanî ji çend kesan ew dibin. Yani tên ewkirin. Bi xwedê bi debit ez nizim çi qasî yani hîn em ser vê meselê dişoxilin. Yani hîn me nû kirî aqlî xwe û em ser çi şoxilin. Ha wek bi plan hîna hîn. Erê. Aha. Erê. Baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêj doktora Kerem bike. Ez dixwazim bibêjim ino miletê me Kurd yan feqîr yan feqare yan mihtac inşallah em ji kêlek giyane yanê. Aha. Gelek spas ji bo te Doktora Brîmo Meqbûla Brîmo çalakvana mirovî û xebatkar di destpêşxeriya serketin û projeyên Kurdan li cîhanê bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.